16 roj in dorpêç li ser her du taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê didome. Niha jî bi taybetî em li deriyê sereke yê El Cizîrê ne ku hîna jî ev rê girtiye. Ketina sotemenî, pêdiviyên bingehîn û dermanan ji bo nîştecihên her du taxan qedexe ye. Ev demek e taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê yên Helebê ji aliyê hêzên hikûmeta veguhêz ve hatine dorpêçkirin û riyên sereke bi axê hatine girtin. Girtina van riyan bandoreke mezin li ser jiyana şêniyên her du taxan çêkiriye. Bi taybet di aliyê peydakirina mazot û pêdiviyên jiyanê de û şîrê zarokan Şêniyên taxê rojane rastî zehmetiyan tên. Hîn heta naka haciz li dûr taxê hîn hene. Astengiyê em mekin dikişînin. Yanî miletî me heta dotê hewê digeyndiya der milet pir înzîac dikin ser vê taxê. Yanî heta naka em pir astengiyê wekî gotê em ji taxê de dikişînin. Heta naka tiştek tune. Hîsar hîn heta naka mekine li ser me. Yanî me berê tim digot, me digot taqê me digot firqê çarê heye em astengiyê mekin dikişînin û kezalek il emir hiro hikûmê ecer ser niva hîsar şekire ser taqê û sek em dibînin yanî hîn sotirit xwe ranekirine, hacizit xwe ranekirine, hîn hacizit xwe dûr me ne. Ma çima evna mazotê bernadin Şêx Meqsûd taqê? Dermên xêr bernadin, zarok biçûk in, îşte pêşî zivistan e, xêr bernadin, dijmin çi ji me dixwazê? Em vî tiştî ser xwe qebûl nakin ke jin wek jin em dixwazin rêk vebê, em dixwazin mozû derbasî Şêx Meqsûd bibê, em dixwazin dermanî qiçka derbas bê. Em ê ber xwe bidin heta em xweş in. Di şeşê Cûtmehê de hêzên hikûmeta veguhêz xwestin derbasî taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bibin. Lê şêniyên her du taxan li hemberî êrîşan berxwedaneke dîrokî dane meşandin. Berxwedaniya gelên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hikûmeta veguhêz xist nava danûstandinan de. Tevî ku lihevkirin di navbera her du aliyan de hate ragihandin, lê rojane hikûmeta veguhêz li hevkirinê binpê dikin. Heman kiryarên rejîma berê ya Be'sê ku li ser gelên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê didan meşandin, îro jî ji aliyê hikûmeta veguhêz a Şamê ve tê meşandin.